Ez nexweşim aylê gulê xewka min nayê. Simbext reşim ey çav reşim ez ketme tayê. Ez nexweşim aylê gulê xewka min nayê. Simbext reşim ey çav reşim ez ketme tayê. Liv sor gulan cicivanan Icna gülnayem Bum hesirem derdu xemay Yavam dildayem Liv sor gulan cicivanan Icna gülnayem Bum hesirem derdu xemay Yavan dildayem. Dünya hemi çavi mine biskek gülnay. Çipkim jizeb yakut zib gülam buhay. Dünya hemi çavi mine biskek gülnay. Çipkim jizeb yakut zib gülam buhay. Ez nexweşim aylê gulê xewka min nayê. Min bext reşim ey çav reşim ez ketme tayê. Hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM û şopînerên bernameya me ya Hunervîn, hûn li kû derê bin, silav ji we re, şeva we xweş be. Wekî her car û her xelek li gel min ez birayê we Îbo Can im. Mîvana xeleka min ya vê hefteyê stranbêjeke ciwan û dengxweş. Destpêkê wên yekemîn in, gavê wên pêşîn e lê gavên xweş in. Destpêka destpêkê wê şêrîn in. Stranbêja ciwan û dengxweş Şîrîn Ebdulbaqî. Şîrîn hûn bi xêrê hatine bernameya me, em gelekî kêfxweş in bi hatina we. Sax be spas, em jî kêfxweş in. Em destpêkê li stranekê guhdarî bikin ka tê çi ji me re bêjin. Ê tamam. Strana destpêkê ez ê Slavên Evînê bêjim ya mamoste Rêzan Osê. Belê fermo, fermo. Xweşiya dilim ku ez te bibînim Kevokên evînê ji te re dişînim Ji bona te nû rastim diaxînim Silavên evînê ji te re dişînim Xweşiya dilê min ku ez te bibînim Kevokên evînê ji te re difrînim Ji bona te. Hêjaye soza telva min gelkî buhaye Evîna xelkê ziman û çavaye Evîna min û te ji her du dilaye Navê te li ber dilê min hêjaye Soza telva min gelkî buhaye Evîna xelkê ziman û çavaye Evîna min û te ji her du dilaye Silavên evînê ji te re dişînim Xweşiya dilê min ku ez te bibînim Kevokên evînê ji te re difirînim Ji bona te nû rastim biaxînim. Silavên evînê ji te re dişînim Xweşiya dilê min ku ez te bibînim Kevokên evînê ji te re difirînim Ji bona te nû rastim biaxînim. Hay gelek spas, gelek spas deng xweş be Sağ ol, Şêrîna spas. Delal. Ji xwe wek me got hîn destpêkê te yî nû ne. Danûstandina hevalê te yî keç der çawa ne? Tu berê wek dibê te ev hunera xwe pêşkêş nekiribû, te di riya hunera xwe ji xwe te xwe da naskirin Şîrîn. Danûstandina hevalê te wan çawa yî bi te re? Rastî yanî ji xwe Kesên ku piştgiriya min girtin hevalê min û malbata min bûn. Danûstandina wan gelekî bi min re baş e yanî zû ve zanin ku ez distrênim mewhîba min heye. Her tim min dişeceandin ku ez mewhîba xwe derbixim. Yanî çawa tedî me distrand tenê nav civata de malbatî ew tiştê wilo. Lê wa jî dixwest tedî mesela hezkirin hebe yek dixwazê hevalêkî pêşkevin. Her tim Piştgiriya min digirtin digo illa ma tu bistrênê çawa bê dîmenê xwe biweşê destpêkê. Gav gav em ê jî piştgiriya te bigirin û inşallah tê karî bê di rojê pêş de gavên meztir bavêjî. Baş hêviya serkeftinê Şêrîn. Şêrîn ji xwe çi yanî hişt te riya huner û muzîkê û dengbêjiyê te stranbêjiyê te bigire? Rastî tu dikarî bijî ez mezin bûm li ser stran, tembûr ev tiştê wilo. Ji ber malbata ku em me tê de jiyan dikir mala kalkên bû, mala bavê bavê min. Tu dikarî bijî metkê min, amê min hemû ji muzîkê hez dikirin. Dengê wa xweş bû, kalkê min dengê xweş bû. Yanî suretekî me heye ez û xwişka xwe ne û birayê me. Yanî em wilo biçûk in hîna. Tembûr destê me de bû. Vêca carna şanî me dikin dibê hûn ji hingê ve heş strana dikir wilo. Timî metkam jî ew wekî kasetê berê hebûn. Dengê min qeyd kiribû hîna ez biçûk û şanî min dikir yanî min digot ji hingî ve dengê min xweş e. Yanî tu dikarî bijî mewhîbe yan jî wîrasê ji malbatê hatiye ev deng. Ji ber wilo hezkirin meztir dibe. Belê ji xwe te got te got bêtir ê ku destik da me û bêtir ê alîkarî bi min kir malbata min bû. Bavê bavê wek dibê bavê te bû diya te metkê te wana ew jî Stranbêjî dikirin. Dengê wa jî helbet dengê wa jî ne kêmî yê te bû. Ê te jî ne kêmî yê wa yê. Gelek spas. Kam li stranekê dijî guhdarî bikin Şêrîn. Ez ê hinek komenta bixwînim. Heya tu hazir ya stranekê dijî bikî ji me re. Hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM û şopînerên bernameya Hunervîn silavê me û Mêvana min ya xeleka hunervîn. Silavê wê na û ê min jî ji bo we hene. Berzan Fêsal Ebû Mesûd Mesel xêr. Fatma Sîno silavê me jî ji te re êvara te jî xweş be. Cîlan Bîjo silavê me jî ji te re. Hayistan Hesen Ehla Sot gelek spas. Diyar Rolan Mesel xêr êvara te jî xweş be. Silêman Selîm Îsmaîl Mesel xêr tehiyatî lekum Silavê me jî ji we re. Semîra Îbrahîm êvara te jî bi xêr be. Cuma Mihemed Yis'ed mesakum. Ka me li vir hinekî komentê xwe bisekinîn Şêrîn. Ka min evê te çi mer hazir kiriye em çi guhdarî bikin fermo. Em koçerê riya dûr in, birîndar in, birîn kûr in. Em koçerê riya dûr in, birîndar in, birîn kûr in. Tî û berçî li van çola, pîr û kal in, jin û hûr in. Pîr û kal in, jin û hûr in. Lorî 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 kam e, sebr û aram e jîna min. Tu dihelî ber çavê min, çare nayê ji destê min. Lorî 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 kam e, sebr û aram e jîna min. Tu dihelî ber çavê min, çare nayê ji destê min. Em koçerê riya dûr in, birîndar in, birîn kûr in. Em koçerê riya dûr in, birîndar in, birîn kûr in. Tî û berçî li van çola, pîr û kal in, jin û hûr in. Pîr û kal in, jin û hûr in. Lorî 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 kam e, sebr û aram e jîna min. Tu dihelî ber çavê min, çare nayê ji destê min. Gelek gelek spas Şêrîn, deng xweş be, deng dinê be. Baş e Şêrîn, em ê hinekî ji xwe sohbetê bikin, em ê biaxivin. Şêrîn, di demê bê de çi projeyên te yî stranbêjiyê de hene? Ji xwe weke te gotî gava ku min avêtî hînî gava ke biçûk e, hîna destpêk e. Projeyê min yê pêşerojê yanî gelek in mesen ez ji xwe re çêbikim lê hîna dem yanî hîna zû ye. Ez dixwazim hîn bêhtir çawa ez di warê muzîkê de xwe fêr bikim, melûmatê min yan ji bijî esasekî xwe yî fenî çêbikim ji bo mesen muzîka kurdî çi ye, çand û huner çanda kurdî çi ye, muzîka kurdî çawa bûn, çend rengê wê ne, cureyê wê çi ne, hunermerdên jin yê kurd kî bûn, çawa bûn, dîroka we çawa bû, çawa kirin, heta gihan mesen roja îro hinek jî hene jî ji xwe wefat kirine. Em rehma Xwedê li wan jî bê. Dibînin yanî gelek stranbêjiyê derdikevin her û her stranêk ev ê diyar yanî dibêjin wek stranêk her carî tên gotin dibêjin. Ê te ji bo xwe tu nafikir tişkî bi taybetî stran ji bo xwe çêke? Walla yanî ez dixwazim çêbikim yanî di rojê pêş de. Gelek hunermend mir ştixlîn gotin ino em nivîs ji te bişên yan jî şer em alîkarî bidin te em yanî ji bo pêşerojê rojek tu ji xwe dixwazî bê strankê bisecilînî em li pişta te ne çi mozîk bê çi destcîl bê stûdyo bê kelîmat bin em dikarin ji te re çêbikin. Vêca ez dibêjim hîn zû ye. Yanî înşallah di rojê pêş de hem ez dikarim kelîmata ji xwe re çêbikim hem elhan ez nizanim belkî elhan karîbim yan na bes kelîmat înşallah ez karîbim li gorî wê Înşallah înşallah hêviya serkeftinê şêrîn bêtir tu dî hunermendin jê hene ana hunermendin jin yan wek dibêje zilam jî Yanî staylkî wa bi taybetî heye, staylkî wek dibêje hinek jê evînî distirên, hinek jê şorişgerî distirên, wek dibêje em dibê wetanî û evînî tiştê hewlo. Yê te bi taybetî tu bixwaze strankê çêk yan tu albomekî çêke, tu ji kîja staylî hez dikî tu Pirsekî ez pê nefikirîbûm. Ez dixwazim Yanî stranê şoreşgerî dest pê kir yanî nizanim. Yanî hîn xwe duê mecalê de dengê xwe neceribandiye yanî ez dixwazim tiştekî nû biceribînim. Ji ber evînî ez distrênim meselen filklorî ez distrênim. Min dixwest yanî heger min çêkir rojekî ji roja dest pê kê ez şoreşgerî çê bikim. Baş Şêrîn hêviya serkeftinê û dengê te înşallah her û her bela bibe. Em jî tiştê ji me bên texsîr nakin, em ê alîkariyê bidin kesê nû tevlî warê hunerê dibe, kêfa wî ji warê hunerê re tê. Em jî hazir in em destekê bidin we û alîkariyê bi we re bikin. Ji xwe em ê hinek komênta jî bixwînin, silavê min ji we re çi kesê li me guhdarî dike û rûpela Hilêliyê ya min got min weşana xwe pêr parve kir, silavê min ji Rûpela Hilêliyê re. Hayistan Hesen, Ehla Sot, Diyar Olan, Ehla Sot gelek spas. Reyan Îbrahîm, hevjîna min î delal, silavê min ji te re, sot re. Niza ne ji min re ye ne ji Şêrîn re ye. Ev ev nameya te gelek spas Reyan Îbrahîm. Biborin. Bavê keya rêz û silav ser sera û ser çava Can Dêrîk Exo hekeman sot û hilo şevgerê delalî dibêje birayê te jî dengî xweş e em ê rokê wî jî ge em em derfet hebe em ê birayê te jî em ê bikin mêvanê xwe Can Dêrîk silavê min jî ji te re hevalê min ê hêja û delal rêz û silavî bo gelek spas Zîn Osman Şêrîn Kuli Tewfîq Hunermendê hêja û delal silavê min ji te re bavê Rogeş Îmad Xelef Mesel xêr li cemî leke exî elfenan Îbo Can wel fenane Saîde Şêrîn we etemenne leha tewfîq gelek spas Mihemed Kendal ew jî diya min e silavê min ji te re diya Mihemed maşallah minewwer gelek spas silavê min ji te re Can Dêrî şev baş kekê min silav û rêz ji bo te û mêvana te gelek spas em ê herin li stranê kêdî jî şêrîn em ê guhdarî bikin ka bê te çi mer hazir kiriye te çi bo me bêje fermo. Ji te dûr im lê van çolan Dinya lê min bûye zindan. Ji te dûr im lê van çolan Dinya lê min bûye zindan. Xerîbim ez xerîbim xerîbim ez avdalim Ji kezebê dinalim yar Xerîbim ez xerîbim xerîbim ez bêhalim Ji kezebê dinalim yar. Wek teyrê baz şikestî me. Dayê bê te wesewî me. Wek teyrê baz şikestî me. Xerîbim ez xerîbim xerîbim ez avdalim ji kezebê dinalim yar. Xerîbim ez xerîbim xerîbim ez avdalim ji kezebê dinalim yar. Gava tu tê li bîra min Xerîbî diçe ji dora min. Gava tu tê li bîra min Xerîbî diçe ji dora min. Xerîbim ez xerîbim xerîbim ez bi halim ji kezebê dinalim yar. Xerîbim ez xerîbim xerîbim ez bi halim ji kezebê dinalim yar. Deng xweş be Şêrîn. Bi rastî yanî dengê te ez dibînim nêzîkî başûrî ye. Ew qey sîlo staylê başûrî kêfa te staylê başûrî re tê? Hij rêz hijê dikim bes yanî kelîmatê we zehmet in ez nikarim zû bi zû stranê we hafiz bikim. Gelekî bala xwe dê me kêfa te wilo stranên jê min didîtin li ser weşanê te yî zindî min dîtin kêfa te staylê wilo başûrî re yanî ne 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 staylê va dera kêfa te jêr tê. Baş Şêrîn gelo hûn ê riya hunerê bişopînin yan Tevlî ku zehmetiyê ku ana warê yanî zehmetiyê tevlî û astengiyê ku huner têr derbas dibe ana yanî li gor xort û qîza ne wek hev yanî. Belê rast e. Gelo tê bişopînê yan çawa? Ji xwe civaka me Weke te gotî keç û xort gelek ferq neqebê nawa de çêdikin. Ne ne her kesê ku dest bi hunerê bike ji nû zehmetî dibelişin. Berî wê jî zehmetî hene. Tu pê difikirê mesela ez bêjim sibê ez dest bi hunerê bikim. Eceb ez ê bikarîbim vî barî ra bikim yan na. Wekî keçek kurd mesela. Bes ez dibêjim madamî ku min karîbû ziwa zehmetiya derbas bikim ez vê gava biçûk bavêjim. Ez nema gavê paş de davêjim. Yanî ez ê her israr bikim. Ji rojekê ji roja ez karîbim hunera kurd, dîroka kurd, çand û huneriya kurdî ez diriya stranê xwe de li dinyayê heger ez karîbim ez vî barî ra bikim ez kêfxweş im gelekî rastî. Baş Şêrîn hêviya tu li vê de bi mer derket sibe tu li yanî cîkî her û her yanî tu astekî bilind jî Tu xwe pêşkêş bike, tu muzîka kurdî jî pêş bixîne, tu staylekî bi xwe çêke. Ew wek dibê aîdî te dimîne. Wek dibê tevlî miro tiştêk dest pê kir yanî biçûkayî miro dest pê kir. Miro yanî tu bişopîne dev jê neqer û bera wek dibê derba miro mezin be. Baş e ana stranekê ez te me hevbeş bêjin. Strana Bilind Îbrahîm. Ava gundê me berjêr em ê pev re bêjin Şêrîn. Tamam. Fermo. Irka dostê zîv û zêr e, Dilê min daye ber kêr e, Te helav bin mal û mêr e, Way way. Ava gundê me ber jêr e, Irka dostê zîv û zêr e, Dilê min daye ber kêr e, Ya min divêt ya bimêre, Way way. Ava gundê me ber jêr e, Irka dostê zîv û zêr e, Dilê min daye ber kêr e, Te helal bin mal û mêr e, Way way. Ava gundê me ber jêr e, Irka dostê zîv û zêr e, Tu bîstekî were hêr e, Te helal bit mal û mêr e, Way way. Ferxatînin ji perrezê, Irtihanê rûşekirê. Ferxatînin ji perrezê, Rû sorê rû qurmizê. Goverd girtin ketne rêzê, Tu sing sêvê hênar mezê, Way way. Ferxatîne ji perrezê, Sorê rê qurmizê. Govend girtin ketne rêzê, Sêvê û hênar mezê, Way way. Bejna te ya şenge biya, Sing zozane befra çiya, Ta agir berda hemiya, Çavtirine bûj demoriya, Way way. Bejna te ya şenge biya, Sing zozane befra çiya, Ta agir berda hemiya, Çavtirine bûj demoriya, Way way. Ava gundê me ber jêr e, Irka dostê zîv û zêr e, Dilê min daye ber kêr e, Ya min divê ya bimêr e, Way way. Ava gundê me ber jêr e, Irka dostê zîv û zêr e, Tu bîstekî were êre, Te helal bit mal û mêr e, Way way. Baş e, gelek spas Şêrîn. Kêfxweş im got bi te re stira. Gelek gelek spas ji bo wî dengê te nî xweş. Mêrin hinek komenta bixwînin. Kam ê binerin çi komentên xweş û delal. Ebo Rodî Bêzê silavê min jî ji te re Sot Cemîl we Naqa Ecmel gelek spas. Helbestvanê hêja û delal Bêkes Botanî silavê min ji te re mesel xêr lelek û lê dayftek el ezîze Îbo can gelek spas Ela Hiso mesel xêr tehiyatî Îbo û Şêrîn el mubdea kulli tewfîq we necah gelek spas Lêman Mihemed her bijî hevalê Ebû Rodî Bêzê Îbo Raa gelek spas Bavê Kaya Aş Sotêk Bintel Xal gelek spas Ela Hiso her bijî Ararat Rojan Sot Wela Erwa Aş Sotêk Cemîletî Şêrîn Sahib Sahibet El Hincera Zehebiye gelek spas Diyar Olan Mamoste Îbo Xenî La Seed Yusuf Înşallah ji xwe derfet hebe em ê bistirên Diyar Olan Mesel Fil Elî Polat Mesel Xêr Fenanitne Slavê Mişter Elî Polat Hat Keman Fenan Emlaq gelek spas Can Dêrîk Rofend Ramo bi Tewfîq Şêrîn Reyan Îbrahîm dibêjim min Şêrîn re gotî ne ji te re gotî Sotha ktîr helû bi Tewfîq înşallah gelek spas ca Reyan. بالتوفيق عبد الغفور السلامة صوتها حلو ما شاء الله محمد باجو كانت ولا تزال بلبلتي مفضلة قال لك سباس گولا قامشلو صوتها يجن ام ناخوازن شو حقي كسي جي بخون ام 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 comment ê wa jî nexwînin. Baş maşallah gelek îro pir in. Spas ji bo te mamoste Îbo evaya bavê Kaya û Eş Sot Bint Xalî û Silav û Rêz. Ji we re Gula Qamişlo, Rênas, bavê Kaya, Ela Hiso, Ebû Rodî Bêzê, Gula Qamişlo, bavê Mezlûm, Rojda Yasîn, hunermenda delal ji qet habê stemirî. Ji qedêk habê stemirî. Înşallah. Nesrîn sot cemîl cidden gelek spas bavê Mezlûm mnewerîn dinya kila ehla û ecmel nas gelek spas em ê li vir hinekî comment a bisekinîn ji xwe em hindik hindik berda ber dawî jî derin şêrîna delal kabê te çi stran ji me re hazir kiriye em çi guhdarî bikin Tamam. Em ê çi ji bo me bêjin. Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Te nadin vê dunyayê gorî te bim reh û can Te nadin vê dunyayê gorî te bim reh û can. Kurdistan tev çiyan e, mêrg û çem û zozan e. Kurdistan tev çiyan e, mêrg û çem û rûbar e. Bakur başûr rojhelat rojava çar viran e. Bakur başûr rojhelat rojava çar viran e. Lo Kurdno rabin rabin hemû pêk ve birabin Lo Kurdno rabin rabin hemû pêk ve birabin Welatê xwe ava kin Kurdistan dayik û bav e Welatê xwe ava kin Kurdistan dayik û bav e Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Loy loy Kurdistan cerg û dilê me Kurdan Tena di vê dunyayê gorî te bim reh û can Tena di vê dunyayê gorî te bim reh û can. Gelek spas Loy Loy Kurdistan. Wek dibêjim hemî şêwaya bi dengê te dikevin maşallah şêrîn. Gelek spas deng xweş be deng li dinê be. Em ê binerin bê çi comment ên nû ji me re hatine. Rojda Yasîn, Silav û rêzê min jî ji te re. Nisrîn Ramadan, Sot Cemîl, Bavê Mezlûm, Deng li dinê be, gelek spas, Rûfen Diramo her bijî. Elî Qamişlo, Deng li dinê be, her bijî, gelek spas. Civan Elî, her bijî, gelek spas. Hisên Enterya, Sot û ehsas helû, gelek spas. Inkeşeft û herektek şêrîn hemû tiştî. Gelek spas Rojda ji xwe ew neqeba we de ye wek dibê. Bavê Mezlûm maşallah sot cemîl cidden bi tewfîq înşallah mamoste şêrîn her hebî bavê Reyan gelek spas bavê Mezlûm. El Ghalî Allah yes'ed yes'edek û yehfizek gelek spas. Endok Rojava Stavê min ji we tevar e. Kesê li me guhdarî dikin ji xwe rûpela Hilêliyê dîsa ez ê bêjim. Min weşana xwe bi war parve kir, silavê min ji Mesûd Umerê Delal re ji xwe ew jî erê kir û muwafeqe dayê. Gelek spas Mesûdê Delal û silavê min ji te û hemû endamê grûba Rûpela Hilêliyê re. Ji xwe Şêrîn wextê me jî hindik hindik yanî namîne wir de dire. Em ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazin û ez vedigerim cem te gotina te yî dawî û ka tê çi stran ji me re hazir kirine tê dawî ji me re bêje. Ez ê xatirê xwe bixwazim û ez vedigerim cem te. Hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM û şopînerên bernameya me ya Hunervîn dîsa hûn li kwê de bin silavê min ji we re hûn di demeke xweş de û geş de derbas bin. Li vê dekê em gihiştin dawiya vê xeleka xwe hetanî heftiyekî din mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de silavê min ji her du hevkarê min Merwan Ehmed ser kontrolê û Şêrîn Misewir ser weşana zindî. Ji bo her du hevkarên me yê muzîkê jî ew jî li pişt kamîran in. Silavên bijwar û destê wa jî sax be. Ana hûn û Şêrîn li gel hevdu û gotina wê dawî û stranê wê dawî fermo. Ji xwe di dawî de ez dixwazim bêjim ez spasiya her kesekî ku piştgiriya min girt çi bi komentekî bê çi bi axaftinekê bê çi manewî bê madî yanî ew bê ez spasiya her kesî dikim û her kesî ku niha li me temaşe dike. Û ez dibêjim çi keçek hebê, hilmekî wê hebê, çi risim bê, stran bin, futbol bê, voleybol bê, çi bê, bera li ser hilmê xwe bê, li gorî zehmetî, li gorî civak gona hêlê. Em îro civaka xwe nexeyrênin, wê kî bixeyrêne? Em bixeyrênin ji bo nifşê nû dikarî bê bi rehetî, bê adet û teqalîd ê ku civakê hişk dikin, em karîbin ji bo nifşê nû jiyaneke xweş aramî em ava bikin. Fermo stranê dawî jî Şêrîn. Qurban عينك تسر الين غنيتو لخاطرك ضلال عمري عفيتو قربان عينك تسر الين غنيتو لخاطرك ضلال عمري عطيتو في محبتك انا والله جنيتو مجنون انا مجنونة قربان الله مجنون انا مجنونة قربان الله. كل يوم ادعي واقول سمعة ضويته رب السما يشهد والله بقيته كل يوم ادعي واقول شمعة ضويته اسمي الصليب عليك والله سميته. قربان عينك تسر الين بقيتو لخاطرك ضلال والله غنيتو قربان عينك تسر الين غنيتو لخاطرك ضلال والله ضحيتو اسم الصليب علي أنا سميته مجنون أنا مجنونة قربان الله مجنون أنا مجنونة قربان الله. Ez dî eleî mehbûbî, ez dî eleî mehbûbî بين الياسمين والريحاني بين الياسمين والريحاني. على العقيق اجتمعنا نحن وسود العيون، على العقيق اجتمعنا نحن وسود العيون، قالوا لمجنون لا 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 قد جن بعد الجنون، يا بي قد جن بعد الجنون، وحالي حالي حال بالي بالي بال، حالي حالي حال بالي بالي بال، حالي حالي حال بالي بالي بال، حالي حالي حال بالي بالي بال. يا عيوني تتلفت حوالينا الله الله بسك تيجي حارتنا، يا عيوني تتلفت حوالينا الله الله عينك على جارتنا، يا عيوني والله عينك علينا الله الله هاي سيارتك يا ابو حافظ، يا عيوني وانا عرفتها من النمرة الله الله بسك تيجي حارتنا، يا عيوني تتلفت حوالينا الله الله عينك على جارتنا، يا عيوني والله عينك علينا.